Afyona gelan û afyona Kurdan, beşê 5. Her sala rêxistina PKK gotibe em ê berxwedanê geş bikin, li wê salê agirê ser pişta Kurdan geştir kiriye. Wê berxwedana sexte ya ku rêxistinê derbasî Başûr kirî, tenê malwêranî ji bo Kurdan li pey xwe aniye. Di sala 2017 de rêxistina PKK tam bi awayeke mafyawarî û grûpên navdewletî yên tawana li Başûr tevgeriyaye. Devjê de ku eskerên Tirkiyê jî vê parçeya welat kir. Em li vir behs li wê derdeseriyê dikin ya ku li ser gelê belengaz barandî. Tu kes ji tawanên rêxistinê rizgar nebû. Ne pêşmerge, ne kadroyên partiyên Kurdistanî û ne jî şênî û kasibkarên Başûr. Belku rêxistinê bi terzê filmên Hollywoodê keçên biçûk li ser riyên dibistanê jî revandin. Belê, berxwedana PKK qala wê dike, ew karên gemarin yên ku derbirînê ji lûtkeya ehlaqê rêveberê vê rêxistinê dike. Cinayetên sala 2017 yên ku PKK li dijî gelê Başûr encam dayî. Yek, revandina pêşmergeyekê Başûrê Kurdistanê, curê tawanê, revandin. Dem, 14 heyvayek sala 2017, cih, binarê Qendîlê. Asayişa PKK li roja 14 meha kanûna duyemîn ya sala 2017 li zalgeha Pirdeşal ya Quntara Qendîlê hemwelatiyê bi navê Elî Weso Abdullah ku pêşmergeyê yekêya heştêya ser bi wezareta pêşmergeye desteser kir. Navborî xelkê gundê Xaneqayê ser bi bajarokê Wertê ye. Ew bo dema şev û ku rojekê li cem PKK ma û paş ku hatiye tehdîdkirin hat azadkirin. Du, şewitandina ala Kurdistanê. Curê tawanê, êrîş û şewitandina ala Kurdistanê. Dem, 13 heyva du sala 2017. Cih, Komalgeha Xanesorê. Çekdar û alîgirên PKK li roja 13 meha Şubata sala 2017 bi hêncanta xwepêşandanê li Komalgeha Xanesora ser bi Şingalê êrîşî mala Şêx Hizret Reşo Paşo kir û mala wî têk dan. PKK di vê êrîşê de alayê pîrozê Kurdistanê û wêneyên Serok Barzanî li mala Şêx Hizret şewitandin. Sê, revandina sê keçên Başûr ku ji dibistanê vedigerîn. Curê tawanê, revandina keçan. Dem, deyê heyva sê sala 2017. Cih, Pîrê Megrûn. Çekdarên PKK li roja dehî adara sala 2017 sê keçên temenê wa 14 sal li sînorê bajarokê Pîrê Megrûn revandin. Ev keçe li demekê jî dibistanê vedigerîn malên xwe. PKK ew siwarî erebeyê kirin. Pişt raw wexta ku ew erebe bi rê ketî du ji wan karîn xwe rizgar bikin û yek jî bi zorî birine Qendîlê û heger roja me ya îro çarenûsa wê nediyar e. 4. Revandina keçekê Êzidî. Curê tawanê, revandin. Dem, heftê heyva 4 sala 2017. Cih, sînorê Şingalê. Asayişa PKK li roja heftî meha Nîsana sala 2017 keçekê gundê Rozavayê girêdayê bajarokê Sunînê revand û bi darê zorê dixwestin tevlê rêxistinê bikin. Lê belê malbata wê karîn li Duryana bi navê Borg teqel li wê erebeyê asayişa PKK bikin û keça xwe jê bistînin. 5. Desteserkirina kadroyekî PDK. Curê tawanê desteserkirin. Dem, 16 heyva heft sala 2017. Cih, gundê Eredina. Hejmarekê çekdarên PKK li roja 16 tîrmeha sala 2017 daxwaz ji hemwelatiyê bi navê Kemal Reşîd Hecî ku berpirsê komîta PDK ye li Sersingê kir ku wan bi erebeya xwe derbazî sînorê Garê bikin. Lêbelê wî kesî red kir. Loma ji hêla wan çekdaran ve tê desteserkirin û pişt re azad dikin. 6. Teqekirin li du hemwelatiyên sivîl. Curê tawanê, teror. Dem, sê heyva heşt sala 2017. Cih, Xanesor. Çekdarên PKK li roja sê tebaxa sala 2017 li sînorê Komalgeha Xanesorê teqel li du hemwelatiyên bi navên Fîras Newaf Mihemed Ehmed Xidir Elaf kir. Ev kes ji navçeya Zumar û ji Hoza Gergeriyan e. Di encamê de ev her du kes bi giranahî birîndar dibin û pişt re kesê bi navê Fîras li nexweşxaneyê can da. Heft, dizîna mazotê ji Kahnîmasê. Curê tawanê, dizîna mazotê. Dem, bîstî heyva heşt sala 2017. Cih, gundê Mîska. Li roja bîstî tebaxa sala 2017 hejmarekê çekdarên PKK ku di heşt erebeyên Toyota pîkap de bûn û her erebeyekê tankerekê 2000 lîtrî pê ve hatibû girêdan bi ser benzînxaneya gundê Mîska de girtin. Çekdarên PKK kamîrayên benzînxaneyê ve mirandin û 10,000 lîtrên benzînê û 5,000 lîtrê gazolê û jê dizîn. Xwediyê benzînxanê jî tehdîd kir. 8. Terorkirina kadroyekî PDK û hemwelatiyekî sivîl. Curê tawanê, terorkirin. Dem, 25 heyva 11 sala 2017. Cih, Dêralok. Çekdarên pkk li roja 25 ji meha Çiriya Paşîn ya sala 2017 de gulle berdan kadroyeke liqa hejdan ya PDK'ê bi navê Bilind Ebdê Ebdulrehman û hemwelatiyê bi navê Bariş Enwer Sedîq yê Bakurê Kurdistanê. Di encamê vê cînayetê de kadroyê PDK'ê yê bi navê Bilind şehîd ket û Bariş birîndar ket û ji hêla PKK'ê ve bi birîndarî tê revandin. Neh, revandin û îşkencedana du hemwelatiyên sivîl. Cûrê tawanê, revandin û îşkencedan. Dem, 26 ê heyva 12 sala 2017. Cih, bajarokê Amêdiyê. Çekdarên PKK'ê li roja 26 ê meha Kanûna Yekem ya sala 2017 du hemwelatiyên sivîl bi navê Hizirvan Pêşkeft û Mihemed Sefer desteser kirin û revandin. Paş ku ev kes bi giranahî hatine îşkencekirin tên azadkirin. Hindek ji cînayetên salên 1997 û 2014 û 2016. Yek, terorkirina du wezîfedarên parêzgehê ya Duhokê. Cûrê tawanê, terorkirin. Dem, yekê heyva deh sala 2016. Cih, Çepên Şingalê. Çekdarên PKK li roja yekêmê meha Cotmehê sala 2016 li ser riya Çepên Şingalê bi çekê bêdeng teqe li du wezîfedarên fermangeha Rêk û Piran ya parêzgehê ya Duhokê kir û şehîd kirin. Ev her du wezîfedar bi navên Weys Abdullah Seîd û Ebdulmenaf Taha dihatin naskirin. Du, qetilkirina kadroyekî veqetiyayî yê PKK li gel keça wî ya sê sal. Cûrê tawanê, qetilkirin. Dem, heştê heyva heşt sala 2014. Cih, gundê Hisên Reşo. Yek ji cînayetên herî wehşî û qirêj yên rêxistina PKK li roja heştî tebaxa sala 2014 li sînorê bajarokê Zaxo çêbû wexta ku bi ser mala kadroyekî xwe yê veqetiyayî de girtî û ew li gel keça wî ya sê salî bi awayekî wehşî qetil kirin. Ew kadroyê veqetiyayî bi navê Osman Ebdulrehman Ehmed û kot navê wî Şoreş Balîç bû. Sê, qetlîama du malbatên Başûr li sala 1997. Cûrê tawanê, kuştina jin û zarokan. Dem, 22 deh sala 1997. Cih, Şêrwana Mezin. Çekdarên PKK li saet 12 şeva 21ê ser bi 22 meha Oktobera sala 1997 li navçeya Şêrwana Mezin bi ser mala du hemwelatiyan de bi navê Wehab Selîm Yehya Hesen û Yasîn Umer Hesen de girtin. Xaniyên wan şewitandin. Ev bûyera dilbiêş wisa bû. PKK hevjîna Wehab ya bi navê Qedîfa Eyas ku du giyan bû li gel şeş zarokên wê bi navê Zerîfa Îshaq, Dilovan, Tehsîn, Secîda û Cahîda bi awayekî hov qetil kirin. Her wiha hemwelatiyê din yê bi navê Yasî birîndar kir û hevjîna wî ya bi navê Neşmîla Hesen Yehya li gel pênc zarokên wê bi navê Kurdistan, Xelîl, Niştiman, Siwar û Cîhan qetil kirin. Her wiha xortekî din yê Yasîn bi navê Nêçîrvan bi giranahî birîndar dikin. Hêjayî gotinê ye rêxistina PKK wan cînayetên ku li Başûrê Kurdistanê li dijî gelê sivîl encam dide ji bo xwe bi berxwedan hesab dike. Ji roja ku PKK ketiye di Başûr de ew bi awayê mafyawarî tevdigere. Hemû lehengiya xwe li ser serê gelê belingazê Başûr diyar dike û li hemberî dagirkeran çalakiyên wê tune ne. PKK ji bo gelê Başûr bûye barekî pir giran. Gelê Başûr ji bextreşî û derdeseriyê zêdetir tu xêrek ji serê vê rêxistinê nedîtiye.